Em hema me vedixwîn deqekê ji bo giyanê şehîda. Rêz girtin. Şehîd tekoşîna rêya me ne. Niha jî peyama lê bixwîn. Ji bo raya giştî. Tecrîd sûcê mirovayî ye. Ev tam bû 26 sal li ser li ser Rêberê Gelan Rêber Apo tecrîd tecrîda mutleq tê meşandin. Her çendî dewleta faşîst ya Tirk di vê pergalê tecrîdê de bi rol û rista gardiyantiyê radibe jî hemû hêzên hegemon berpirsê vê tecrîd û sûcê mirovî ne. Her wiha hemû hêz û saziyên qaş û mafê mirovan diparêzin yên weke Komîteya Pêşî li Îskenceyê Girtîn, CPT, Neteweyên Yekbûyî, Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ku ye û her wekî din ji ber ev 26 sal e bê bêdeng in. Li hember vê pergala tecrîdê nakevin tevgerê û bi erkên xwe ve narabin hevkarê vî sûcî mirovî ne. Weke tê zanîn piştî demek dûr û dirêj hevdîtina malbat malbat parêzer û siyasetmedaran ya Rêber Apo re pêk hat. Her wiha bi saya van hevdîtina Rêber Apo banga aştî û civaka demokratîk pêş xist û bi rêka heyeta Îmralî ji raya giştî re ragihand. Di heman demê de piştî demekê dirêj tenê bi wêne be jî dîmenê Rêber Apo hat dîtin. Bê guman ev Ev merhele hemû ji yek bi yek gelekî bi nirx û bi cihê moral û coşeke mezin mezin in. Lê belê di encamê de weke Rêber Apo di hevdîtina yekemîn de got hîna tecrîd berdewam e jî ji ber hîna ev tecrîda mutleq û berdewam e divê tekoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo tê meşandin jî bê navber berdewam be. Lewma em em ji careke din bi navê çalakvanên Nobeta Azadiya Fîzîkî ya Rêber Apo vê tecrîda mutleq bi vê çalakiya xwe em şermezar û rûreş dikin. Di heman demê de em careke din dibêjin tecrîd sûcê mirovayiyê ye. Di vê bingehê de em bang li hemû mirovên xwedî wijdan û ehlaq dikin ku heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk nê bêdeng nemînin û ev tekoşîna ku vî bingehî de heye hîn xurttir bikin. Li ser van esasan bi hêvî û baweriya ku ew ê banga aştî û aştî û civaka demokratîk ya Rêber Apo bi ser bikeve em dibêjin bê serok jiyan nabe bijî Serok Apo. Bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî. Bijî Serok Apo. Bijî.